Hi student, welcome back to our lesson. Today we are going to analyze and study a special discussion about changing climate between Dr. Mori, the Japanese climate science, and a TV presenter of the Our World program. Listen, presenter, welcome to our world tonight. We are talking about climate change with the top climate scientist, Dr. Mori from Japan. Dr. Mori, thank you for appearing on the program. Mori, thank you for inviting me. Presenter, so, is climate change really happening? Mori, yes. Most scientists now agree that it is. This chart shows that average temperatures have been rising steadily and they have now increased by nearly a degree since 1850. Presenter, that doesn't sound much. Mori, but it is enough to start changing the climate. And in the Arctic and Antarctic, temperatures are rising much faster. Very soon, we expect to see the Arctic sea ice completely disappear in summer. Presenter, amazing, Mori. And the climate has begun to change rapidly. In other places, too dry regions are getting drier, and that is bad for farmers. Storms are getting worse, and that is bad for everyone. Presenter, so was there terrible hurricanes in America this year the result of climate change? Mori, well, there have always been terrible hurricanes, so I don't want to say that. However, climate change means there will be more and worse weather events like that. Presenter, what is causing climate change? Mori, look at the chart again. There's also been a steady rise in CO2 level. Now, CO2 is a greenhouse and it is helping to increase temperatures. It acts like the glass in a greenhouse that holds the sun's heat in the atmosphere. Presenter, and why are CO2 levels rising? Mori, well, most scientists now believe that human activities are the main cause. Until recently, many people refused to accept this, but now we see that pollution from cars and industries is pushing more and more CO2 into the atmosphere. Most of this CO2 comes from the fossil fuels we burn, oil, gas, and coal. Presenter, so we need to stop polluting our world. Mori, yes, we must try to stop climate change getting worse. That means holding down CO2 levels. We can't risk letting them reach 560 parts per million. Presenter, why not? Mori, disaster will follow. For example, the Arctic and Antarctic land ice will melt and sea levels will rise, land near coasts will disappear, and so will many great cities. Can you imagine living in a world like that? Hûn xêr hatin bo programê Cîhana Me. Navê programê pêşkêşkarê Our World e. Mêvanê wê jî Dr. Mori ye. Destpêkê bêjer dibêjin Welcome to our world tu bi xêr hatî bo programê Cîhana Me ya ev şev e. Em dê li derbareyê guherînê keş û hewayê axivin. Gel. Navûdengtirîn, navdartirîn, top li vêrê manaya navdartirîn zanayê keşnasiyê Diktor Morî Yabanê. Diktor Morî, thank you for appearing on the program. Spas bo amadebîna te li programê. Diktor Morî, spas bo mêhvandariya te. Pêşkêşkar, Baş e. Erê ji rast guherîna keş û hewayî de tête rêdan? Morî, Yes, belê. Pitiriya zanat wê baweriyê de ne ku guherîna keş û hewayî ya dest pê kirî. Her wisan ev hêlkariyê hene anku ev muxetet kurdî dibijine hêlkarî bo me astê average têkrayê guherînê pilê germê diyar diketin. Bo nimûne, têkrayê bilindbîna pilên germê bi şêweyekî berçav û li ser xwe zêde dibin. Bo nimûne ji sala 1850 heta nûke êk pile têkrayan anku muadelê wê êk pile ya zêde bûye. Anku çawa em bêjine te? Anku li cîhanê hemiyê heger sala 1850 nizimtirîn pila germiyê hat bida tomarkirinê bo nimûne sal bi sal bitin di evrûke de 99 sal bi 99 yan jî em bêjin bilindtirîn pila germatiyê hat bida tomarkirin 50 bît dibêjin wî serdemî de 51 yan ku pileyek ferq e. Pêşkêşkar dîsa vet bêjite vê That doesn't sound much gotî eger hind bît ne gelek e. Diktor Mûrî dibêtin bes ev e destpêkek e bo guherîna keşûhewayî. Bo nimûne li her du cemseran Arctic and Antarctic cemserên bakur û başûr bijtin pilên germatiyê bilez yê bilind dibin. Li nêzîk em dibînin ku ava an jî cemserê bestîgird yê cemserê bakurî befra wê an jî cemeda wê zivist werzê bi havînê namîne dê herê de. Presenter seyr e, serencrakêş e. Morî dibêjîtin And the climate has began to change. Keş hewayî dest bi guherînê kiriye bi şêweyekê berçav. Hindek cihên dî ev cihên hişk yên biyaban yê hişktir bûn. Ev çenda henê xirabe bû cotyara. Her wisa storms, bahûz yên xirabtir bûn anku yên mişetir bûn. Ev e jî xirabe bû hemî kesî. Presenter so what terrible hurricane Okay, presenter bêje tu bêjî ev bahûza Amerîka rî didin bahûza salane ji encamên guherîna keş û hewayî bidin. Gotî well there have bidin hemî dema bahûzê heyn. Min nebit ez bêjim ev henê hemîş egerê guherîna keş û hewayî ye. Bes ez şêm bêjim guherîna keş û hewayî ramana hindê ye ku dê seqayên nexweştir û metirsîdatir peyda bin. Presenter, What is causing climate change? Baş e, çi dibite egerê guherîna keşûhewayî? Morî, Look at the chart again. Dîsa ve sehkevan muxetata hêlkariya. Heger em berê xwe bidinê bi şêweyekê berçav pila rêjeya CO2yî bilind bûye. CO2 êke ji wan gazên bite egerê bilindbûna pila germê. Ku greenhouse manayê ew gaze ne ev ê ku çawa dibêjime te nahêlin germatî ji erdî derkevîtin. It is helping to increase temperature. Bite harîkar bû li bilindbîna pila germê. Nimûne, it acts like the glass in the greenhouse. Her wekî Tu çawa şîşeyê, eyneyê, tu berê diye rojê di tîşkiyê dubare bû te zivirînîtin. Nefsî tiştî CO2 nahêlîtin ji germî ji erdî derkevîtin. Çilekin hold the sun heats in the atmosphere wê germatiya nav erdî de dîsa vet hêlîtin nav de. Anku CO2 ev tebeqa Gaza ozon eva ku bergê erdî diparêzîtin ji gazê ziyanbexş. CO2 evê gaz gaza ozon sojtin. Heger gaza ozon sot dên pila germatiyê bilind bit her wisa tîşkên ziyanbexş jî digihine erdê. Pêşkêşkar dibêjin and why are CO2 level rising? Boçî CO2 bilind bûye? Well, most scientists now believe that human activity are the main cause. Behrabtira zana di wê bawerê de ne ku çalakiyên me yê di rojane mirova eger in. Heta ku berî çendekê jî gelek ji xelkî refused, nediviyan vê rastiyê bawer bikin. Bes nûke de em ê dibînin ev pollution, ev pîsatî û bermahîkên pîşesazî û tolombêla pitir CO2 pal dene nav sirûştî yan jî nav tebeqet erdî. Okay, most of this CO2 ev behra pitir ya ji vî CO2 jî derencamê sotina sotemeniyê ye. Fossil fuels ku ji sirûştî tê te berhem yanê wekî çi tiştî nafta, gaze û reş jî ye. Pêşkêşkar bînin so we need to stop polluting our world an ku pêdiviya li ser me em êdî nehêlîn pitir cîhana me pîs bîtin. Morî yes. Belê pêdiviya em guherîna keş û hewê bi rawestînîn ev e jî çi rêk bi rêka kêmkirina rêja CO2 ye ku pêdiviya em rêjeyekî destnîşan bikin û nehêlîn ji anku ji her milyoneka gerdêt hewayî ji 560 wehdêt CO2 biborîtin. Presenter ma bo çi em neşin vê bikin yan ji bo çi pêdiviya em bikin? Morî disaster will follow eger ne dê karesat dî bidahên bo nimûne for the example Arctic and Antarctic bo nimûne me gotî ev befra li her du cemserên bakur û başûr erdî ku harîkar e pila germatiyê li cîhanê ragirîtin ev befra henê dê çi lê yêtin dê helîtin. Sea levels astê deryayê dê bilind bîtin. Heger astê avê li deryayê bilind bî, ev cihên kenariyê li ber lêvên avê bacêrên mezin in, çêdibîtin û hindek welat jî dê bin av bin. Û hizira xwe bike tu dê şê cîhaneke hosa de şê jî ku rojane karesatên sirûştî rê bide. Dem baş qotabiyan. Piştî me gul xwendina vê parçeyê bî û her wisa şirovekirina wê Lesson 3 and 4 Unit 3 Guhorîna germatiya cîhanê li vê demê va pirsiyar û bersiva bo te cewab din. Answer the multiple choice questions. By how much have CO2 levels risen since 1815? Sala 1850 were bîstin çend bilind bûye rêja astê CO2 cîhanê de duanîoksîdî karbon nearly 40%, yani bîstin nêzîkî 40 sadê. Dr. Mori tells us, our number two, that CO2 in a gas which bîstin ew gazeya ewa ku dibêjî te me ku çê berê xwe de germatiyê virê dikete esmanî an jî germatiya rojê dihêlê nêzîkî erdî ev e berê xwe bidê C temame keep the sun's heat close to earth berê xwe bidê nêzîkî dihêl te nêzîkî li erdî dihêlitin germatiyê. Number three. We learned that climate change will mean em ê fêr bûn ku guherîna keş û hewayê dê vê ramanê de serkê A temame A less food production in some places kêm berhemînana xwarinê li hindek ciha an jî fewer storms kêmtir bahoz more wet weather everywhere seqayekê tertir li hemî ciha ev A temam bî qutabiyan. Number four. The CO2 increase in the atmosphere are bêtin zêdebûna duanîoksîdî karbonê di cewî de A the cause of climate change egerê serekiyê guherîna keş û hewa ye B the result of climate change encamê serekiyê guherîna keş û hewa ye C a cause of climate change egereka guherîna keş û hewa ye li vê C temam e. Em ê number 5. Dr. Mori says. Dr. Mori dibêje te me. Doktor Moody çi dibêjin? That humans must do the following Vêt eva çendî dixwarê bi cih bînin. A. Cut CO2 levels to 560 ppm. Xwedê li pêş bîşte me lazim e kêm bikin astê CO2-ê bînine xwarê bi çend ji sadê 560 nehêlin biborin. B. Not let climate change nehêlin guherîna seqay çilê bêt change start zîka de bilind bibit an dest pê biket. Keşayî dest pê bike yanî start dest pê biket. C. Control CO2 production kontrolê li ser berhem înanê bikin. Ev li vir C temam qota bê. Li vir taban ev wane jî tenê ev parça xwendinê bî û li gel van pisyar û bersiva û li gel ramana wê. Û ji bîr nekin dîsa ve subscribe û like bikin û bo hevala ji vir bikin da hemî bibînin û çaverê ve xwe di hez kit wanê dîv van her du parça xwendina da dê wite grammar û vocabulary û ka çi tiştî dihêne ji vê unitê ji her du student û activity book dê wite wa şilo vekin û heke tu vê pertoka harî kar bi dest xwe vebînê pergeha çira li Zaxo û her wisa Duhok jî pergeha cîhan. Û ta pisyarek ji hev tu şiv navê mamosta Baroj bo min virêkê û heta em û hîn û wan e dîv da. Bi xêr bimînin û thank you for listening.